سالڤەگەرا سەربخۆبوونا ئیسرائیلێ. 74 ساڵان بەرینەها di çardê gulanê de serokerê xistna Siyonîzmeya cîhanî David Ben Gurion li holeka berfireh a Tel Ebîbê û birêwresmeke fermî belgeya kaxezîn rakir û serbixwebûna dewleta İsraîlê bi dinyayê ragihand. Ji wê rojê ve çardê gulanê li balcûhûyan wekî roja serbixwebûnê tê nasîn û pîrozkirin. Lêlinik Ereban çardê gulanê wekî roja reş hatiye binavkirin. Lewra tê gotin ku di 1948 de wekî dewleta İsraîlê hatiye ragihandin 500 gundên Erebnişîn hatine şewtandin û 750,000 welatiyên Filistînê hatine biderkirin û koçberkirin. Piştî wê roja binîşan, Amerîka û Yekîtiya Sovyetê bi dest xware dewleta İsraîlê fermî nas kir. Pêrê jî di navbera Ereb û Cûhiyan de bi dehan şerên giran qewmîn. Di encama wan şeran de her küçûye dixwebên dewleta İsraîlê firehtir bûye. Dûmahîka her şerekî giran hewldanê li hev anînê û durustkirina aştiyê çêbûne. Belam pirsa İsraîl û Filistînê bi temamî çare nebûye û hîna jî rojava rojhilata navîn û cîhanê ye. Lê ji 2020 û bişûn de gelek dewletên Ereb têkiliyên xwe bi İsraîlê re asayî û normalize kirine û hin bi hin welatên Ereb ku tev li kerwanê normalizekirina têkiliyan dibin zêdetir dibin. Piştî vê proseya normalizekirinê li gor te doza İsraîl û Filistînê dê safî bibe yan jî ev şer dê bidome.